Roja Pêncşemê 13 Oktoberê şeşemîn Festîvala Osman Sebrî ya wêjeyê li navenda Mihemed Şêxo ya Çandê li Qamişloyê bi dawî bû. Li gorî Komîteya Amadekar festîvala îsal ji salên berê cudatir e. Got ya vê salê taybet e bi romanê. Her wiha sê rojan dirêj kir. Endama Komîteya Amadekar Narîman Evdikê diyar dike ku festîval her sal di 11 Oktoberê de bi boneya bîranîna koça dawî ya rewşenbîrê Kurd yê navdar Osman Sebrî tê lidarxistin. Me biryar dabû ku roman be. Roman bi zimanê Kurdî û Erebî ji me re hatin. Neh roman hatin. Komîta me nirxandinê ew roman nirxandin. Îro em ê xelata wan ragihînin. Bi wekî me gotî festîvala me ne tenê beşê pêşbirkê ye. Beşê hazirbûnê û gotinê jî li vir hebû. Rastî çîrok bi Kurdî Erebî hatin pêşkêşkirin, helbest bi Kurdî Erebî hatin pêşkêşkirin. Kesên beşdarî programê me jî îsal bûne seranserê astê Bakur Rojhilatê Sûrî hemû ye. Û berhemên ji me re hatî ne tenê ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê, ser asta Kurdistanî bû jî, ji derve jî hebûn û beşên Erebî jî ne tenê ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî bûn. Yanî ji derveyî herêmê jî ji me re berhem hatin. Di festîvalê de neh roman li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê bi zimanên Kurdî, Erebî beşdar bûne. Nivîskarê ciwan Alan Abdallah dibêje ku ev cara yekem e ku beşdarî festîvalê dibe, ev romana wî ya yekem e ku ji sala 2014 de dest bi nivîsa wê kiribû. Lehenga wê jinek Kurd bû. Ew jina Kurd di ber soza xwe de gelek fedakarî kir, gelek zana, çalak bû, şerik, şoreşik birêvebir. Bêhtir min xwest ez bidim jina Kurd a rastî ez tê de bidim naskirin. Li gorî Komîteya Nirxandinê ku ji sê pisporan pêk tê, tenê sê roman hatine bijartin di pêşbirgê de. Endamê Komîteya Nirxandinê Taha Xelîl dibêje, tevî ku romanên beşdar ne di asteke bilind ya romannivîsê de ne di milê teknîkê de, lê ya balkêş ev e, naveroka wan girêdayî rojeva herêmên Kurdên Sûriyê ye. Hem ji aliyê ziman ve, şaştiya ziman ve, hem ji aliyê lêkirina hevokan, mesela bûyerên tê de, şexsiyatên wê, karakterên wê ne gelek lez di wa de heye. Lê dixuyê xortên ciwan in, carna mirov dibêje ka em wan hinkî pişta we bigirin, em wilo hinkî yanî Em bispêrin bera bera ser xwe bisekinin. Bi giştî ez karim vana vê ser romana bêjim. Nuqta duduwa ya ku bela min kişand ev romanên hanê bêtirê wana li ser rojeva ku rojava têr derbas dibe. Hêjaya gotinê ye, beriya ku çalakiyên festîvalê dest pê bikin bi sê mehan nivîskar berhemên xwe radestî komîteya festîvalê dikin ku komîteyeke taybet ji dîwana wêjeyê lêkolîn û nirxandina hemû romanan dikin. Beriya ku romanên serkeftî bêne destnîşankirin di roja sêyemîn ya festîvalê de da ku werin xelatkirin. Hêjaya bîrxistinê ye ku her du gerên berê yên festîvala Osman Sebrî ya wêjeyê ne di dema xwe ya diyar de dihat lidarxistin. Ku yek jê ji ber êrîşên Tirkiyeyê li ser bajarê Serêkaniyê ya din jî ji ber rewşa nearam a herêmên Kurdên Sûriyê. Zana Omer Dengê Emerîka, Qamişlo.